Nîro vê êvarê li hêviya temel bin vê darê çaxa doza te dibînim dil û hinav têne xwarê çaxa doza te dibînim dil û hinav têne xwarê. Zeytûnê Dêrikê wele zeytûnê Dêrikê wanî ne. Zeytûnê Dêrikê xirxalî hene, mawî hene, belotî hene, zoncik hene, ê kejik hene. Jêr tey vana değişik değişik wanî çeşîtê wan pir e. Ferqiya wan ê herî baş xirxalî ye. Xirxalî bi zeyt e. Zeyta wê baş e. Zeytûnê Dêrikê hezar salen in. Ê vana darê biçûçik in. Darê mezin henin. Darê hezar sale jî hene. Ê 400 sal, 500 sal yanî ê bav û kala de hene yanî. Ey berê zeyt zehmet bû, zeyta wê derdixistin, zêde çî nedikirin, nedifirotin, dernedixistin ji derve yanî firotina wan heqo nav vira û gunda bû. Îja anaka yanî îja giştik dikutin, berê nedikutan de zeyta wê derdixistin. Bi havê bergîra denga wan hebû, ey diesirandin, tanîn malê ava kelandî çiyê dikirin, zeyta wan derdixistin. Îro em nav zeytûna em zeytûnê xwe diçinin. Va zeytûna berê vira erd bû. Giş min bi destê xwe va darina çandî maniyê vê sewiyê û amana berê wê jê dixwin û em faydeyê jê dibînin ji bo zeyta wê ji bo zeytûnê wê. Zeytûnê me pir delal in. Ê xirxalî jêr divê bi zeyt in. Zeyta wê dinyayê yekemîn hatiye, ödül sendinin. Bakur bo mêvantiyekê diherire. Yani wextê însanê me hebe hediyeli olarak tev xwe dibin, destê xwe re dibin ji mêvantiyê re. Wekî nê zêde tune yê ji bo îhracatê, ji bo derkeş derve. Ancak têra bölga me dike. Em wê wek kavê dibi turşulux em dibê. Di ewilî de sê çar ava de ser degiş dike, dikutin. Pê kutanê dixin avê bîdona. Ya ta hewzê wan ey dixinê. Sê çar ava degiş dikin, sê çar ava şûn de dixin sûravkê. Yani ava şor ew jî dest pê dike dixwin. Li xwe digerî û yekê me jî vir. Li xwe digerî û yekê me jî vir. Mîna teyran ba didi dora xwe. Mîna teyran ba didi dora xwe. Bo nejvirim nejî li tu waran me. Bo nezvirim nejî li tu waran me. Lê dîsa jî digerim dora xwe. Lê dîsa jî digerim xewna xwe. Li dest û çiyan li zozanan, li gund û li bajaran. Lê li dest û çiyan li zozanan, li gund û li bajaran. Lê Ey zeytûn wek yanî tiştekî pirî kevnar e. Kevn yanî tarîxeke Dêrik bi navê zeytûna tê naskirin. Wexta vê Dêrika çiyayê Mazî zeytûn tê bîra me re. Û yanî tama zeytûnê wê mesela eyn dabe wekî din jî diçînin ema özelika Dêrikê nat. Ê ka axa wê ye, hewa wê ye. Yanî hewa wê hênik e, xweş e. Yan ciya tiştekî wanî ye. Erê zeytûn kesk zehte wexta zeytûn çê dibi kesk e. Wexta darê bimîne ê de reş dibi. Îca wexta zeytûn mesela mere dike zeyt zeyt jî û ji bo ziftanî her kes ji xwe re yanî êgê wî hebe ew hiltîne êg tune be ji xwe re dikutin yanî dikirin. Yani zeytûn pir li çîka dêrkê. Erê darê me yê erdê me yê. Yanî erd bû me ji xwe re îca kir baxçe. Me zeytûn kirê. Darê me pir bûn. Darê me 160 darê me bû. Û îja va du sal berê baranê pir dayê erdê me çol bû. Îja ji avê zeytûnê me gelek eşk bû. Û bi xwedî dewa dîsêra me heye yanî. Ferqa zeyta viya û reş aroma wê hîn xweş e, asîta wê kêm e ne zêde ye. Pê însan rehesiz nabe yanî wek bîna wê xweş e. Ji her yemegî re ji qizartma xaric her yeme xwarinê tu kane xebatan bibîne. Özelliğe ew e. Ama vanê reş wextê tu dixê bîn ji xwarinê tê mere nikane bixwe. Zeytûnê me zû xera nabe. Feqet ê gemlikê tu bîne du saeta bimîne xera dibe. Nerm dibin. Di avê de xera dibin neyê xwarin. Tê rijandin. Yani me dayanıklı ye bi goşt. Di malê dinyê we ser gulê têm kuştinê. Va dara zoncik e. Ew jî eyn we xirxaliya ye, xirxaliyê me jî bi zeyt e, bi nav û deng e û yanî ê her derê hene wan ne wek Dêrikê ne. Ê Dêrikê daha baş e. Piranî difiroş ka fabrîqe mabrîqeyê me çê biva, hawê sabûna, hawê ji bo turşîlixê, ji bo marketa mesela wanî çê biva, ew ê daha derlendirmîş biva, daha bêtir mesela Dêrikiyayê kar bikirana. Yanî îmkanê me zêde tune ye. Kayê yetkîlî hebûna dest bavîştanayê fabrîqe der çê bikirina ji bo zeytê jî, ji bo sabûnê jî, ji bo na mesele em bivêjin ji bo vê tirşiya vanê marketa jî ri. Ê reş tune ne. Ê reş mesela eva ê reş jî çê biva daha mesela kar dêrikiyayê bikira. Daha xwediyê zeytûna kar jê bikirana. Ê reş nizan çêkinê feqîrayî ca wê çer bikin dibin ji xwe re dikin zeyt zeyta wê ji xwe re ê zêde bi difiroşin. Ê ne zêde bin jî ji xwe re têra xwe hiltînin awanî. Ara tapa bira berê ser navê kê bû bira. Goştê piranî mêranî betal kiriye ma tu nizanî. Çeşîtê wê heye yanî ez pir nizanim ema xirxalî ye eştervê ji gulekî ye ye mawî ye zoncik e yanî gelek gelek çikê wê heye. Te rêf dibe ber wan tê paqijkirin yanî ber mesela berê bi lat çîkê bi cêfîna bi dûjî anka damlama sîstemî çêbû yanî ma tu ava xwe berra dide û yanî û bide payîz payîzî me diçine yanî ne germ e wan mere pir aciziya jê nake yanî xweş payîzî çêdibe erê yanî wek çilo wek tiştekî payîzî çêdibe yekî. Yani mesela havînî em vê hinar jî payîzî çêdibe. Hijîrwan mesela havîn çêdibe zeytûn payîzî çêdibe. Yek bi yek jê dibe. Yani mesela ê wexta kufiletî û hebe alîkarî alîkarî hevdu dikin. Ey ez te bibêjim bine ji xwe re wexta pir bi yekî digirin ji xwe re yanî bi heq jî dikin. Îda ê me wek ne ku darê me ne pir mezin e û ez û kufiletê xwe em ji xwe re alî hevdu dikin. Erê, sebt û bazarê wan em tên ji xwe ralî hev de dikin. Li dest û çiyan li zozanan Li gund û li bajaran Li dest û çiyan li zozanan Li gund û li bajaran Ji stêrkan gerîn ne hesan e lê.